Dembaş zarokên xweşik, dembaş zarokên delal careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê carê jî em li gundê ku girêdayî bajarê Tirbespiyê gundê Dugur. Em ê derbasî nav zaroka bin û mijara xeleka xwe yî vê heftiyê bi wan re parve bikin. Mijara xeleka me yî vê heftiyê jî bê zarok herî behtir kîjan roja xweş di ser wan re derbas bûye û ciyên xweş ku çûne û ziyaret kirine. Ka werin em bi hev re derbasî nav zaroka bibin. Merhaba. Ehlê. Navê te çi ye? Wesfiya. Wesfiya çike çike xweşik emrê te çi qas e? Sitê. Sitê yanî çi qas? Yanî şeş. Şeş. Ka bê yek? Yek. Du, dizanî bêjî? A. Ka bêj? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Her bijî. Wesfiya di sefê çenda ye? Ê şeş. Ê çi? Ê di dua? Naxwe? Ê sitê. Êst ê tirafê şeşayê yanî. Tê siyayê ne? Wesfiya gundê we çi xweş e ne? Çi di gundê we de heye? Alem in zarok in. Çi jî? Wesfiya ez ê pirsekê ji te bikim. Tu çi carî çûyê ciyekî xweş? Na. Hê? A. Tu çûyê ku derê? Çûme mala xalê xwe. Ew der xweş bû? A. Tu çû ku derê ka bêj? Mala xalê xwe ev jî û maleke dî. Erê îcar kêfa te li wir tê ji ber ku ew der xweş e ne? Temam. Tiştekî xweş û lo bi te re çêbûye çi ye? Yanî xweş e. Yanî tiştekî xweş bi te re çêbûye kêfa te wê rojê hatiye kengî bû? Wê rojê. Tu kîjan rojê gelkî mebsût bû? Wexta hevalên hatin cem min hevalên min re leysin ez kêfam xweş te. Wê rojê kêfa te hat ne? Navê hevalê te çi ne? Sîma ye Sîma ne ê hevin ê vir û ez zarok bûn hemûk. Erê hem hatin cem te malê? Oo ê we çi kir? Em ji xwe re leyistin. Hûn çi leyistin? Em çavçînkê leebkê me hebûn em ji xwe re leyistin. Oo leebkê te jî hene. Çend leebkê te hene? Ew qas in. Lîstokê te gelek in. Ka bêj min çû çi ne? Ê çeydan qedehê wan a. Çi jî? Ya textoriyê heye. Oo tu mezin bê tê bê bijîşk qey. Kêfa te jêr tê? Tu bibê çi? Dektor? Dektora çi? Bijîşka çi? Wexta yekî nexweş bi zêwa çêkin. Têwa çilo çêkê? Yani têwa baş bikê ne? Tamam. Tu çi carî çûyê cem bijîşka? A. Çilo dikin bijîşk? Ê diranê wa pişê derziyê li waxin. Derziyê li waxin. Ê diranê wan xerab e? Çi dikin? Ê çêkin. Wê diranê wa çêkin. Diranê te xerabe ne yan na? Yek xerabe ya diyam çê nake. Çima? Hê? Diranê te kîjan xerabe ye ka? Ev ketiye vêca misallah vêca jî. He vêca teslîh jê re divê. Tamam. Wesfiya saet çend derdikeve dilîzê tu hevalê xwe? Ha îro min nerazhane ez cem hevalê xwe ez leyistim cem vî dawa. Cem vî dinawa yanî vî vîn da. Erê ha ev emra. He eva ha eva xweşik hevala te ye. He tamam Wesfiya ez ê tiştekî ji te re bêjim. Tu zanî strana bêjî? Na. Tu nizanî strana bêjî? Vir de wir de. Na. Kalê, te ka stranekê ji min bêj? Ez ya Siyanê zanim. A Siyanê strana kê ye? Ya Ser Abbas a. Ya Xêro Abbas e. Tu ji Xêro Abbas hez dikî? Çi qasî? Ez ji te behtir jê hez dikim. Ne? Tu çi qasî jê hez dikî? Gelkî, çiqas ka destê xwe çêk? Gelkî. Ka strana Xêro Ebbas bêj. Siyanê siyanê îrojke ber çemanê çend sala pey ketim kurû nekir ez negihamê Firîmo firîmo ber mala yekî dayîm ez ziyadî nizan. Lawkek di ka bêj? Lawek dîno ez ziyadî nizanim berî. Tu nizanî? Tamam. Mala Xêro Ebbas li gundê we ye. Tu jê hez dikê ne? Tu siyanê û çi jî zanê bêjê? Ew wê tenê. Tu wê tenê zanê bêjê. He, Xêro Ebas niha li kur e? Li vir e. Li vir e, te ew dîtiye? Kêfa te jêr tê ne? De yala, ka ji zarokar bêj bay. Bay. Merhaba. Ehlên. Navê te çi ye? Alda. Alda, Alda çike çikek xweşik Alda, emrê te çiqas e? 11. 11 tu mana navê xwe nas dikî Alda? A. Yani çi ye? Ala Kurdistanê. Her bijî ji te re. Ê Alda, emrê te çiqas e? 11. 11. Tu refê çenda yê? Ê pênca. Ê pênca. Her bijî ji te re. Tu jê hatiye ne jê hatiye Alda? Jê hatiye. Her bijî tu çiqasî tîne sed sedî? Ne gelek car. Ne gelek cara temam. Alda niha ez hatime û ji hemî zarokan pirs dikim roja ku herî têd kêfxweş bûn kîjan roj bû ne? Yê te roja herî têd kêfxweş kengî bû? Hê? Kîjan roja herî xweş bû? Hê? Dûro kêfxweş bû, tu mebsût bû kengî bû? Roja Newrozê. Roja Newrozê tu rojê kêfxweş bû. Çima? Xweş bû yanî. Xweş bû. Tu derket derneket? Derket. Ka ji min bêje Alda tu çû kur? Çûne mizgeftê. Çûne mizgeftê we çi kir? Em çûne wir rehlê. Tamam. Alda ez pirsekê diş te bikim. Te ciyê xweş tu çûye ciyê xweş? Na. Hê? Ciyê herî xweş di gundê we de ku der e? Ev dek. Ev der e? Erê gundê we hemû xweş e ne? Ne gelekî. Hê? Ne gelekî. Hê? Tu dixwaze gundê we çawa bê ka ji min bêje? Xweş bibê. Xweş bibê. Wek em çilo xweş bikin? Tişta dide çêkin. Tişta wek çi? Gula hedîqa tişta. Her bijî ji te re tu ji gula hez dikî? Gulê çi reng? Xemrî zeherî hemle hûn. Erê ê herî herî gelkî tu jê hez dikê çi ne? Sor. Sor. Tu ji mamosteyê xwe re gula dibê? A. Tamam darê we yê gula hene? A. Şînkayî tu ji çi hez dikê? Her tim di hewşa we dihevên, tu ji darê çi hez dikê? Ez hij geya dikim, geya keske xweşik e. Geya keske xweşik e ne? Şînkayî xweş e ne? Tamam darê çi tu hez dikê? Hirmî. Hirmî, darê hirmiya li cem we hene? A. Hewşa we de ne? Tamam. Niha ez pirsekê ji te bikim. Gelek zarok hene, hîn em bêjin darê wayî fêkiya, em bêjin tam fêkî çênebûne, jê dikin ne? Çê dibe çê nabe wilo? Çê nabe. Gerek hengî em rakin? Heta çê bibin. Heta çê bibin, her bijî ji te re. Elda, tu dixwazî bibê çi tu mezin bibê? Bime Seydelî. Hê, bê Seydelî, çima Seydelî? Xweştir e. Tamam, kesekî Seydelî nas dikê tu ji wan hez dikê? Na. Bes tu dixwazî bê Seydelî ne? Tamam, her bijî ji te re. Alda, tu xwişk û birayê xwe hûn ji hevdu hez dikin? A. Çiqas, gelkî? Çend xwişkê te ne, çend birayê te ne? Di birayê min in û sê xweyê min in. Bi hev re diçin dibistanê? A. Saet çend diçin dibistanê û kengî tên? Saet heşt diçin û 12 vekir. Er bijî ji te re. Saet xweş Alda. Ya te xweştir. Merhaba. Helo. Navê te çi ye? Memo. Memo, Memo navê te çi xweş e. Emrê te çi qas e Memo? Heft. Heft salî. Zanê hefta çêkê? Ka ji min hefta çêkê? Er bijî. Memo zanê bijmêrê jî. Ka bijmêr? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Heft. Her bijî. Sefê çend dayê Memo? Ê duwa. Ê di duwa. Oo, tu gelkî zîrek xuya dikê ne? Tu jê hatiye? Tamam. Mamo ez ê pirsekê ji te bikim. Mamo roja herî tu tê kêfxweş çi roj bû? În. Înê, înê tu gelkî kêfxweş bû çima? Çima derbespî? Çû tirbespiyê îcar rojek xweş bû li cem te ne? Mamo dizanê bilîzê? Çi lîstika? Gok. Gokê tenê dizanê? Çend hevalê te hene? Gelek. Gelek navê wan çi ne? Ev ê li vir heme hevalê te ne? Navê wan çi ne? Zanyar, Rodeng, Adem, Aryan, Kîmba. Ev heme hevalê te ne? Kêfa te gelkî ji nav va hemiya ji kêr tê? He? Kêfa te gelkî ji nav va hemiya ji kêr tê? Tu kê gelkî heval? Hê? Ez û Adem. Çima tu Adem? Kalme bine, çima tu Adem gelkî heval? Zanê strana bêj? Ka ji mir stranekê jî bêj ya. Ez çûm ku di mala kal û mam û metê ku xal û Ez çûm ku di mala kal û mam û metê ku xal Bahar bû kulûkiya nav berxûmiya Bahar bû kulûkiya çûme nav berxûmiya Jêrek rîmiyê xweşerîmiyê Tev me tê çûm bêrî yê de bêj. Tev bêrî xweşêr û mas binê beroşê alas Xweşêr û mas binê beroşê alas Em hatin mala me dame tîk û xala Em hatin mala me dame tîk û xala Jiyana gunda xweş e mirov li gund û geş Jiyana gunda xweş e mirov li gund û geşan. Er bijî ka jêr çep kaxin. Memo te got jiyana gunda xweş e ne? Gundê we jî xweş e? A. Çî xweş di gundê we de heye? Hê? Dar. Ê? Geya. Erê? Te ti carî serê miyê girtiye? Hê? Te ti carî serê miyê girtiye? Hê? Tu jî metka xwe dirê bêriyê? Hê? Tu meta xwe dirê bêriyê? Yan na? Te serê miyê negirtiye ti carî? Yala memo tu mezin bê dixwazê bibê çi? Textor. Çima bijîşk? Te wilo kir te got bijîşk çima? Hê? Çima bijîşk? Çima textor? Yani dektor. Hê? Kî doktorê tu jê hez dike? De mamo. Fikir. Fikirê mamo. Yalla, de bêj. Tê bê doktorê çi? Doktorê dila. Ê dila? Çima ê dila? Çima ê dila mamo? Hê? Mama, mama çima doktorê dila? Kêfa te jêr tê? Yala, mama dekavê bay. Bay. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Aryan. Aryan. Aryan navê te çi xweş e? Tu mana navê xwe nas dikî? Hmm. Çi ye? Aryan. Yani çi? Yani nizanim. Yani nizanim. Aryan emrê te çi qas e? Sê, çar, yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Emrê min şeş e. Şeş salî ye her bijî. Tu refê çenda ye? Sefa yekê me. Safê yekê ye her bijî. Ê temenê wa dibê şeş sal dibin refê çenda? Dibêne safê duwa. Dibin refê yekê. Ne? Erê. Tamam niha tu ê yekê. Hmm. Arî gundê we çi xweş e? Navê gundê we çi ye? Gund. Hê? Gund. Erê navî çi ye? Digur? Digir. Digir yani niha tu winda bibî hinek ji te re bê tu ji kure tê bê çi? Dibêjim digir. Her bijî ji te re. Niha ku hinek bêjin ka mala te kanî tê bêjê çi? Bêjim digirê ya. Digirê li ku derê? Li vir. Her bijî. Yala Aryan ez pirsekê ji te bikim. Rojek herî xweş kîjan roj bû? Hedîqê. Roja tu çû hedîqê? Her bijî. Tu li hedîqê te çi kir? Ez leyîstim. Tu çi lîst ka ji mir bê? Labka. Labka çi? Labka wa difitlê ya deydûkê. Erê? Û labka sişînê xurt û û labik hin labik nedî heye min navê wan ji bîr kirine. Lê ew roj gelkî xweş bû ne? Temam. Di nav heftiyê de kîjan roja xweş e? Roja heftiyê. Yekşem, duşem, sêşem kengî? Înê. Çima înê? Lê etleye û xweş e. Etlê xweşî îcar kêfa te ji wê rojê ev tê ne? Tamam. Ka ji mir bêj te îro sibehê ve çi kiriye Aryan? Ê Ez çûbûm medresê. Medresê te çi bir? Dersa bir. Dersa çi te bir? Çû çi? Nizanim. Zanê birismînî. Tu nizanî birismînî. Zanî strana bêjî. Tu nizanî strana jî bêjî. Tu hiş tu pê dikê gokê. Ah. Biner ez zanim tu goka çi hez dikê? Ya ya erdê. Ya di gola. Tu jê hatiye ne jê hatiye? Jê hatiye. Tu ti carî ketiye herez de? Er bijî. Got tu dilîzê çend gola tînê? Yek. Tu golekî tînê? Naxwe? Sê gol. Sê gol, her bijî, Aryan jê hatiye. Aryan ez ê pirsekê ji te bikim. Ji nav mamosteyê te yî dibistanê ji kîjan mamosta xwe hez dikê? Mamosta min Buşra. A a çi didê te? Hemû tişt didê. Hemû tiştî didê te. He, te ti carî gul ji mamosta xwe re birine? Ê em ji gula ji mamosta xwe re dibin. Te gul birine? Çima? Nizanim. Tu ji gula hez dikê? Kêfa te ji war nayê? Ji tiştekî hez nakê Aryan. Aryan xwarina cî hez dikê çi ye? Hamburger. Hê? Hamburger. Xwarina ji derve û a malê. A malê jî hez dikim. Gelkî kêfa te ji çir tê. Tirşik. Ewa tiştek derket got jê hez dikê. Aryan tu mezin bibê tu dixwazî bibê çi? Diktir. Malnê heme bibin bijîşk. Hê? Çi dilê te ji dixwaz? Nizanim. Dengê te ji dûr dihat te digot êm ez dixwazim bibim çi? Misaleh? Naxwe? Nizanim. Hê? Nizanim. Bifikir. Xwazê pê çi? Nizanim. Yalla Aryan, deka yalla bêj zaroka bê bi xatirê we. Bay bay ji Xatirê we. Merheba. Ehlen. Navê te çi ye? Kînba. Kînba, Kînba navê te çi xerîb e? Çi mena Kînbayê? Çiyayê Cûdî. Çiyayê Cûdî. Kînba emrê te çi qas e? Heşt. Heşt salî ye, tu refê çenda ye? Ê siya. Ê siya, tu jî hatiye Kînba. Tamam. Kînba, ez hatim tu zaroka wan li gund we çi dikir hûn lo kom bûbûn? Em çavçînkê dilîstin. Çavçînkê, çavçînkê xweş e. Çilo tê lîstin? Xwe yek çavê xwe darê. Erê. Wê hemû wê wê çin xwe veşêrin go. Yekî go pîp wê yê go çavê xwe darayê wê çi peywanekê kevê îdnakên tisê xwe li hilêxin. Gava li hilê xistin bi ser dikevin ne? Oo temam. Kîmba ez pirsekê ji te bikim. Niha min ji hevalê te hemiya pirsî rojekê wilo tê bîra te ku gelkî xweş e. Yanî xweş derbas bû. Kîjan roj bû? Pêşembê. Pêşembê çima? Gelek dersê me nînin. He yanî tu di heftiyê de ji roja pêşembê hez dike ne? Ji ber çi? Gelek dersê me nînin. Û roja di jî navbere ne? Tamam. Niha em bêjin kîmba rojekê tê bîra te tu çûye deverek xweş. A. Tu çûye ku derê? Hedîqê. Hedîqê, hedîqa ku derê? Ya Qamişlo. Ya Qamişlo, tu bi çi lîst? Gelek. Gelek tişta wek çi? Navê baş bîr kirina. Kêfa te gelkî ji çi re hat? Şemîtong. Şemîtong. Kîmba zanê strana bêjî. Te ka ji min stranekê jî bêj? Hesekê der gûşecînê destana berxwedanê gel bi hêza xwe bawer in şer dikin şerê jînê hêzê tarî çav berdane war û cihê ehedûlê lê nava şêra ve şer de poşmanê bara xwe ne. Her bijî ji te re ka stranek dijî ji min re bêj. Yala. keçî? Ji bîram çûna. Yallah saet xweş. Kî strana xweş te fêr kiriye? Hey? Ez alimî. Her bijî saet xweş. Saet xweş. Merhaba. Ehlen. Navê te çi ye? Narîn. Narîn, Narîn çi keçikek narîn û xweşik. Pora wê çi xweşik e. Narîn emrê te çi qas e? 12. 12 salî. Refê çenda ye? Refê şeşa. Refê şeşa. Narîn, îro hûn zarok hemû kom bûne ne? Û ez jî hatime gundê we. Navê gundê te çi ye? Digirê. Digirê. Gundê we xweş e ne xweş e? A xweş e. Tu ji gund hez dikê? A. Tamam. Gelkî tu ji çi hez dikê? Ez ji. Ji çi hez dikê? Ji darê wê, şînkaya wê, ji çi? Şînkaya wê. Erê tu hevalê xwe li vir dilîzin? A. Hûn di rojê çend saeta dilîzin? Sê çar saeta. Sê çar saeta. Narîn ez pirsekê ji te bikim. Niha min ji hevalê te hemiya pirsî min got rojekî herî xweş gotê bîra te kîjan roj bû? Rojeke herî xweş roja amê min hat. Roja amê te ji kur hat? Almanya. He, wê rojê gelkî xweş bû li cem te ne? Tamam. Em bêjin di heftiyê de kîjan roj gelkî tu li bendiyê dimînî ew roj cem te xweş e. Ya înê. Çima înê? Ji ber ku dibistan nîne em razayî dimînin. Hûn razayî dimînin. Lê dibistan jî xweş e ne? Tu çima ji dibistana wilo ewqasî tu dibê roja înê yanî dibistan tune? Ji ber ku. Hûn diwestin yanî heftiyekê sax. Tamam. Mamosteyê te em bêjin gelkî ji mamosteyê xwe kîjan beşî hez dike? Mamosta mamosta ziman. Mamosteyê ziman çima ziman? Ji ber ku ez ji ber ku xweşik didê me. Xweşik didê we tu jê hez dike ne? Her bijî ji te re. Narî niha tu mezin bibê tu li xeyal dikê tu dixwazê bibê çi? Diktor. Diktor. Bijîşka çi? Ya dirana. Ya dirana. Çima a dirana? Ji ber ku ez jê dikim. Ji ber ku tu jê hez dikê ne? Tamam. Û çi jî? Çi jî di bala te de heye û lo kêfa te jêr tê? Bes diktora dirana. Bes diktora dirana. Tu zanî resma çêkê? Na. Tu nizanî resim çêkê? Tu jê hez nakê? Ez jê hez dikim bes ez nizanim. Ê tu çi gelkî em bêjin tu çê dikê? Ez nizanim. Tu mala xêz dikê ya em bêjin dara ya em bêjin lawiran? Lawiran. Tu lawir kîjan lawirî gelkî hez dikê? Lawir ez hij dolfîn dikim. Dolfîn û çi jî? Û çûk. Çûk. Ka ji min lawirekî bi tîpa K. Ker. Tamam. Bi tîpa Pa. Piling. Piling her bijî. Bi tîpa Ça. Ça. Çê? Çêlek. Her bijî. Narîn, tu kîjan lawiran li malê bi xwe dî dikê? Ez lawiran li malê xwe dî nakim. Ebeden, çûkê te jî tune ne? Na. Çûkê min hebû bes mir. He, îcar te nema çûk anî. Na. Pisîka? Na. Pisîkê te jî tune ne? Na. Tamam Narîn, saet xweş. Ya te xweştir. Belê zarokên xweşik zarokên delal me demek gelekî xweş bi zarokê gundê Digurê re derbas kir. Û anha jî min gihiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek di bimînin di xêr û xweşiyê de. Anha jî bi xatirê we.